Ez ê niha jî berê xwe bidime cem Dara Ebdo nûçegihanê ARKê bi me re da ku dawîn zanyarî derbarê kêşeya avê li bajarê Hesekê bizanibin. Dara dembaş kêşa avê çi pêşveçûn tê de çêbûne, çi hewlên çareseriyê hatine dan. Amaje ango aso hene ku were çareserkirin. Zilnar, Ji xwe yanî em bêjin nûçe a herî bi lez dikarim bêjim wek îro va av nuh gihatiye bajarê Hesekê heyî nîv saet dane taxa Ezîziyê û Salihiyê û Miftî ev îro nuh av giyayî wan ez dikarim bêjim ev îro 13 roj av li ser bajar bi giştî qut bûye. Kêşeya avê bi rastî yanî tevî ku îro av giha bajarê Hesekê lê yanî hîna çareser nebûne. Ji ber ew sedemê ku dikin av qut bibe hîna ew sedemana hene. Ew sedemana ev grûpên çekdar ku li li meheta Elokê ew seyterê li ser vê mehetê dikin û li ser Yanî bi kêfa xwe mehetê wê bişixulînin, vemrînin bi kêfa xwe ne. Tenê Rûsyê wek hêzên Rûsî ew tedexul dike, yanî gava ku carna vê kêşeya hanê çareser dike yan diecilîne. Bi vî rengî ye. Wekî din xelk ez dikarim bêjim di taxên bajarê Hesekê gelkî bîr tên kolan vê van demên dawî. Xelk bêhtirîn xezanê avê ji xwe re dikirin yanî êk di xezanê wî avê bin kiriye sisê ê sê bin kiriye çar. Hesab dikin nû heyî dîsa jî em bêjin ji deh roja heya heya 15 roja dîsa av wê qutkirî bimîne li bajarê Hesekê. Wekî din ava stêra ku dihatine firotin ew jî kêm bûyî. Bi rastî bîr jî kêm in di gundewarê bajarê Hesekê. Ava ku şêrîn be, ava ku bê vexwarin, ezmak li ser bîra jî heyî ku stêr here li ser bîrê bisekine heya dor bigêde, 50 stêrê avê li pêşiya wî ne heya dor bigêde ku ava xwe dagire û bifiroşe welatiyên Baş e, dere dere sîtêla avê bi çiqasî tê firotin, welatî bi çiqasî dikirin, tevaya welatiyan karin avê bikirin heye ku rewşa wî ya aborî ne li ber yanî nikare wî karî bike, çareseriya wî bi çi rengî ye? Zinar, Mesele ne di firotinê de yanî dest wan nakeve bikirin. Yanî stêr kêm in, bajar giş bê av maye. Heger ku bikirin jî yanî xezana avê ku pênc bermîl be ne kêmî 6000 heya 7000 a tê firotin. Pirsgirêk ku bi dest wan nakeve bikirin yanî her stêrekê belkî 50 malî dor ji xwe ser danîne heya ku dor bigê wan. Yanî Baş e, xelk, xelk dare bi ev bê aviya xelk çawa debar dike, jiyana xwe bi çi rengî bi rê ve dibe yanî hemû bê av maye bajarokan dibêjî. Belê, yanî bêhtirîn dikarim bêjim ev bêrê ê tehl hene, ava tehl hene, ava di hundirê taxa de hene. Xelk ji wan bîra ji xwe re dikişînin, heger karibin pê mukeyîfa xwe vêxin, karibin cil û bergê xwe bişon. Yanî bêhtirîn bes ji vexwarinê re nabe, ji ber ku şor e, ava wê tehl ji vexwarinê re nabe. Yanî ev ser van bîra ye. Belê Zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ku tu bi me re bûyî.